Franz Kafkayê çel salê ku qet nezewicî bû û zarokê wî tune bû, dema li Berlînê li parkekê di meşiya li keçikek biçûk û pitika xwe ya pêlîstok wenda kirîbû rast hat. Kafka û keçik li her derê li pitikê geriyan, lê ew nedîtin. Kafka pêşniyar kir ku ew li şûna keçikê li pitikê bigere û ji bo roja din li heman derê hev bibînin soz dane hev. Roja din Kafkayê ku pitik nedîtibû, nameyek ku wî ji devê pitikê nivîsî bû ji keçikê re anî. Ji kerema xwe negirî, ji bo li cîhanê bigerim, derketim rêwîtiyekê. Ez ê serpîhatiyên xwe ji te re binivîsînim. Bi vî hawî çîrokekê ku heta dawiya jiyana Kafka dewam kir dest pê kir. Di dema hevdîtinên wan de Kafka nameyên bi serpêhatî û axaftinên pitikê tê jene û bi xweşiya keçika biçûk diçin jê re anî û xwend. Û dawiya dawî rojekê Kafka di destê wî de bi pitikekê hat hevdîtinê. Keçik şaşma û got: Ev qet naşibe pîtika min. Kafka nameyek din a ji devê pitikê hatiye nivîsîn dirêjî wê kir. Di nameyê de pitikê ev tişt gotibû: Rêwîtiyên min guheran. Keçika biçûk pitika xwe hembêz kir û bi dilxweşî ew bire malê. Piştî salekê Kafka mir. û piştî salên dirêj keçika ku êdî mezin bibû di hundirê pitikê de nameyek veşartî dît. Di nameya ku navê Kafka li binî bû, ev tişt hatibûn nivîsîn. Her tiştê ku tu jê hez dike wê rojekê wenda bibin. Lê di dawiyê de wê hezkirin bi hewakî din paş ve vegere.